Bismillahirrahmanirrahim. Ji Nehcula Nama Sêde Mala Xelîlê Sêrtê em gihane dersa 28. Behsa wezîfa van azayê seb'a heft azayê ku Allah Teala dane me ka wezîfa wa çi ye? Te azayê heftên Xwedê çêkirî Go pê sed dê bikê dergehê agirî Go pê sed bikê dergehê agirî Azayê te heft in. Xwedê Teala çêkiriya go pê bigirê sed bikê deriyê agir de qene tu deriyê agir li ser xwe bigirê. Heft aza çi ne? Çav, guh, ziman, zik, ewret yanî daw, dest, ling evana heft azayê însanî ne. Allah Teala çêkiriye ne ji bo ku em guneha pê bikin. Bi destê xwe, bi zimanê xwe, bi çavê xwe, bi guhê xwe. Ne got yanî em guneha bikin. Got pê sed bikê deqene tu pê bigirê deriyê a dergehê agirî. Tu deriyê agirê cehenemê li xwe bigirê. Ne got tu bi vana derî li xwe vekê deriyê cehenemê. Li kesba heramî çira der didê, wedîa Xwedê na tu daî didê. Li kesba heramî yanî ji bo yî qezenckirin û bidestxistina heramî û guneha çima tu der didê? Çima tu vana ji destê xwe derdixî? Wedîa Xwedê na evan Azayê bedena te her heb evane emanetê Allah Teala na tu dayî didê, tu wa winda dikê, tu wa pûç derdixê, tu wa ji destê xwe derdixê. Allah Teala wê hesabê vî çavî ji te bike. İnne sem'a wel basra wel fuada kullu ulaike kana anhu mesula. Çav, guh, qelb evane wê sual ji wa werê kirin. Ka te çavê xwe te çi de mêzand? Te çi de şixuland? Te guhê xwe çi da? Te zimanê xwe çi da? Te şixuland. Bi vî destî te çi girt? Te çi kir? Te bi vî destî te guneh kir, te zulm kir, te neheqî kir. Te bi vî destî te taxût te kirine wekîlê xwe, te raya xwe, oya xwe te ji wan re da, te wekaleta xwe da wan. Te got hin qanûna çêkin. Te bi vî zimanî te propagandaya wa partiyê xwe yê siyasî Layîq Demokrat kir. Te bi vî guhî, bi vî çavî daîm te temaşa wa kir, te taqîbata wa kir. Tu bi vî lingî tu baskî wa ve meşiyayî, tu di xizmeta wa de tu meşiyayî. Wê hesabê wê ji te werî kirin. An te ev çav û dest û ling te di xizmeta Allah Teala de te şixuland. Ji bo ê hakimiyê de dînê Allah Teala te şixuland. Heçî laîqê Rebbe wana bika, go şehda nedin ew îtabê bika. Heçî go laîqê Reb bin, laîqê Allah Teala ne, wana bika. Yanî bi van azayê wa tişta bika ku şehde nedin. Deqena roja qiyametê di eleyhiyê te de şehdebûnê nedin. Gava tu guneha bikê çav û dest û lingê te wê şehdebûnê di eleyhiyê te de bidin. Îdî ew îtabê bike, îdî wê Allah Teala lewmê li te bike. Nora Rabbê alemê dibê yewme teşhedû eleyhim elsînetuhum. Roja qiyametê rojeke wilo ye ku zimanê wa, wa eydîm û destê wa, wa arcilum lingê wa şehdebûnê didin bîma kanû ye'melûn bi tiştê ku kirina. Çi kiribin? Dest û ling û ziman şehdebûnê didin. Evana ku şehdebûn dan îdî wê Allah Teala îtabê lomê li te bike. Te çima ev gunê henê kirina? Rabbê alem dibê huwe lezî ceale lekum es-sem'a wel ebsara wel afîdeta Allah Teala dibê min sem' daye we, bihîstin, wel ebsara û çav, dîtin, wel afîdeta qelb û hiş min daye we, qelîlen ma teşkurûn ew hûn çiqa hindikî şikirê min dikin. Yanî hûn vana ne diriya min de dişixulînin. Şikrê her nîmetî ya we got wî nîmetî tu di rizaya Allah Teala de tu bişixulînî. Tu di cihê wê de, di wezîfa wê de tu bişixulînî. Bê Allah Teala ev çav ji bo çi daye te, ev guh ji bo çi daye te, ev ling û dest, ziman ji bo çi daye te, tu di wir de bişixulînî, ha hingî bû şikrê wê. Ê daye got em di riya wî de bişixulînin, di helaliya de bişixulînin, ne di heramiya de bişixulînin. Heçî nîmeta wî li te daniya, ewî pê bike her ku ebdî niya. Heçî nîmeta wî li te daniya, bê Allah Teala çi nîmet li te danîbê, ewî pê bike. Yanî wî taetî bi van nîmeta bike. Ew çi ya? Her go ebdî nîya. Yanî ew e ku em jê re ebdîtiyê bikin. Yanî Rabbê alemê dibêje yanî Wa ma xelaqtul cinsa wela wa ma xelaqtul insa wel cinne illa liya'budunî. Min ins û cin ji bo ku ji min re îbadet bikin wa xuliqandiye ne ji bo tiştekî. Naxwe Allah Teala çi ni'met li te kiribê wê taatî îbadet bi wan ni'meta bike. Ni'met ne ji bo isyanî û bêemrî û kafirtiyê na. Ni'met ji bo îtaatê û taatê daye te. Weke niha tu memûrê şirketekê bê, tu dewletekê de memûr bê ew malzemeyê di wê dayîrê de wan erebê dayîra dewletê yan yê wê şirketê ne ji bo ku tu ji xwe re bişuxilînî tu di eleyê şirketê de tu di eleyê fabrîqê de tu di eleyê dewletê de tu bişuxilînî. Daye te ku tu di xizmeta wê şirket û dewletê de bişuxilînî. Wextê ku tu di eleyê wê de bişuxilînî ew dewlet ew şirket çawa wê te ceza bikê? Tu di şexsî menfîetê xwe de bişuxilînî çawa wê Allah Teala yanî ew dewlet ew şirket wê te ceza bikê? Medina piçek dewleta însanekî weke te ye ku tu malzemeyê wê, mal û milkê wê tu ne di riya wê de tu bişuxilînî, tu di eliyê wê de bişuxilînî, ew şirket tu di eliyê wê de malê wê bişuxilînî wê çawa te ceza bikê? Ê Allah Teala jî dibê ey însan, ey şirket, ey dewlet, ey partî, ey serok, ey filan kes, ey bêvan kes. Win jî van nîmetê Allah Teala û win di riya Allah Teala de naşuxilînin, win di eleyê Allah Teala de dişuxilînin. Ey dewlet, ey filan kes, ey bêvan kes, Allah Teala ev qa nîmet dane wa, ma ku rabin qanûnê wî red bikin, înkar bikin û nihan qanûnê kafira bênin, layîqlik û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmîya wa bênin. Ey memûrê dewletê, tu malzemê dewletê, tu newêrê ji tirsa dewletê tu di eleyê dewletê de bişuxilînî. Mesele yanî. Lê ey dewlet û ey memûrê dewletê çima naxwe hûn wan îmkanatê dewletê ev hemû yê Allah Teala ne hûn çima di eleyê Allah Teala de dişixulînin? Allah Teala ev mal û milk û îmkanat û derfet dane we, ev televîzyon û mekteb dane we ey dewlet ma daye te got di wa televîzyona de filîm û program û û xebelerê di eleyê Îslamê de çêkê. Ew mekteba daye te got di we mekteba de tiştê di eleyê Îslamê de tu bi zaroka re bêjê. Tu rabê layîqliqê û demokrasiyê bike serê wa de. Qanûnê Ewropayê bike serê wa de. Ji bo çi tu vê lab û lehwê dikê? Heçî got bi nef'a çira dênekê. Ji bo çi tu vê le'b û lehwê yanî vê lêstikê û vê tiştê beredayî pûç tu dikê? Heçî got menfî'ete çira tu nakê? Heçî menfî'etê tu nakê? Tiştên wilo leyîstik û keleva ji pûç û beredayî tu pê dikê. Allah Teala me bigerênê ji wan ebdê xwe yî şikirdar ku Allah Teala gotiye we qelîlun min îbadiye şikûr. We qelîlun min îbadiye şekûr. Ebdê min e şikirdar hindik in. Kêm in. Ya Rabbî tu me bigerênê ji wan ebdê xwe yî şikirdar. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re min ku Rabbê alemê ye.